Hizniya Osman ya ku tê naskirin bi navê Keça Kurdan li gundê Meşûqê li gundewarê Çilaxe di nava mala xwe de bi sedan amûr û alavên kevneşopî diparêze. Hizniya ji sala du hezaran ve heya sala 2005an ve li Swêdê li Ewropayê dima. Di 2005an de vedigere welat û di 2006an de dest bi projeya mozxane li mala xwe kiriye. Ez ji bo turasê xwe ke dibêjim mintiqa me ya Cerihî û Aliya ev turasê me winda nebin. Ev yê vê mintiqa me. Yê Kurda sax lê ektirşî vê mintiqa me. Ev hemû turasê vê mintiqa me ne. Her mintiqekê turasekî wa ne ji aliyê Kurdî ne lê ne jevin. Û cilê Kurdî ji xwe ew li şî cilê Kurdî li me hevdu. Sibî ev xitiyarê me bimirin cileke Kurdî namîne. Armanca min ke dibêje ev xortê ku divim ev cilê nû rabî werî bibînî mezê çi zehmetî pêşiyê me em çilo Kurd in. Mîna mozxaneyeke piçûk, keça Kurda ya 50 salî nêzîkî 1500 alavên kevnar lê kom kirine. Ew tenê amûrên çanda Kurdan yên gund û gundewarê hawîrdor civandiye û diparêze. Di lêkolîn û danhevê de keça Kurda gelek astengiyan dikişîne. Her wisa bi buhayên bilind hin caran amûr û alavên kevneşopî dikire. Min nikarî bi ordêra got çûmê de jî erza min dişkandin, xeber dikirine min. Digotê me her dikêne tifraqê me derdixê û hineka jî camîra ji ber xwe ve tanî dane min û hineka camîra bi heq didane min û hineka camîra tavêtin jî nedidane. Û ez gelekî jî ditabîm Xwedê ez gelek cara ez girîme jî wilo nedidane min bêhna min teng dibû ez diqeherîm. Wextê li darê min tavêtin ez diqeherîm. Di mozxaneyê de amûrên kevn yên sewalvanî, avahîsazî, çandinî û gelek amûrên ku di çanda Kurdan de dihatin bikaranîn hene. Hêviya keça Kurda ev e ku mozxaneyekê li ser asta herêmên Kurdên Sûriyê li mala xwe veke û bang li aliyên peywendîdar dike ku alîkariya wê bikin da ku vê xewna xwe pêk bîne û xwedî li çanda xwe ya Kurdî derkevin. Bila Kurd turasê xwe winda nekin, hej turasê xwe hebin û daimen Kurdîtiya xwe biparêzin. Silav û rêz ji hemû kesê re li me bieyşêne û bila xelet fêm nekin û bila cilê xwe yê Kurdî û ez divim ereda xwe mezin bikim. Mesela kesa alîkariyê hinek bi min re bikin. Zana Umer Dengê Amerîka gundê Meşûqê navçeya Çilaxe.